تماشاوان هجا جارێکی din em di meha Remezana Şerîf de ser bernameya Netew TV di pêşberî wan e. Bi îzna Xuda em ê îro jî mijara xwe li ser ol û azadiyê. Xuda Azze ve Celle azadiya însan çiqa ehmiyet daye, di olê de cî azadiyê çi ye, em dixwazin ku ya îro ji were qasî ku zimanê me bigerim tarîf bikin. û destpêka me de jî bi sûreyê Beled Xuda Azze ve Celle nazil kiriye. Gotî la uqsimu bihâzel beled ve ente hillun bihâzel beled ve walidin ve ma veled. لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لن يره أحد صدق الله العظيم. تماشاوان هجا خدا عز وجل دوی درده قسم دکی ببلده کی کو او بلده بگور روایتا Mekke-i Mükerreme-i ku teda Peygamber aleyhissalatu vesselam jidayı ki buye hati dünyaya o dev babı vici aynı dve belde da hati dünyaya Xuda Azze ve Celle dve dere da tişi girin dve ez qasem dikin bu ve belda tayyib o dve belde da hati dünyaya bite bu dev babı xu me insan dinav meşakkate da insan dinav çetinaye da mexlukiyeta giriye beri insana dayı reki çetin. Yani reki usaku duvere da dirri heye, kevir heye, dar heye, tişte çetinayı heye, astengi heri mezin heye. Me insan bi gori van astengiya jibona ku deyak biku kuvveteki verme dayı insan me insan dinav astengiya da çekiri ku lehember astengiya jiyan biku o tekoşin bidi mücadele biku. Xuda Azze ve Celle vakti ku divê dere da dibêjin me însan bi qasî ku deyaxa wî ji çetinaya ra heve me li ser wê formatê xulqiyeta însan kiriye wê derê de behsê jî çi dike? Behsê jî îmtihana dunyeviye dike. Ka di dünyayê de însan di nava îmtihanekî de ye divê îmtihanê de gelo ji bona ku riza Xuda Azze ve Celle bi destê xwe bixe tekoşin dedi, mücadele dike, bi sebr û sebat pêş da dikeve, ya xwe li alê rahetiyê dikişîne û qet çetinaya xwe ber bi çetinayê nabîne, di doşa olê de û ji bona riza îlahî tu xizmetekî nake ev însana neceyê, Xuda vê îmtihanê dide însan. Lebelê temaşavanê hêca me got ku Xuda Azze ve Celle divê me însan bi gorî ku ji çetinayê ra bikare seranser derkeve tekoşin bike, mücadele bike, me însan wî daye. Lebelê dibêje eyehsebu en len yaqdire aleyhi ehad qey var însanana zen dike ku tu kesekî kuvvetê nabe servan yani kuvveta kesî lê nabe. Ve yekulu ehlektu malen lübeda dibêjin me maldir ya me pir zêde malê xwe da me pir zêde malê xwe fîda kir me pir zêde ji insana ra alîkarî kir eyehsebu en len yerehu ehad qey dibêjin kes me nabînin yani ev kesî ku bi dayîna xwe kîbrê dike divê me aqasa mal dayî nizam me aqasa çi kiriye qey vana zen dike ku kuvveta kesî lê nabe yani kuvveta Xwedê Teala lê nabe yaxud zen dike ku kes wî nabîne yani Xuda wî nabîne yani bi iftira bi dereva bi tiştê nerast bira kes kesî nexapîne. Esas divê derê de Xuda Azze ve Celle dibêje elem nec'al lehu ayneyni ve lisanen ve şefeteyni ve hedeynâhu necdeyn. Tiştekî pir girîng e dibêje me du çav nedawe zec însan re de me du çav nedawe me du çav dawe pekî ji bo çi me van çava dawe ji bona ku bi van çava bibînin çi bibînin heqîqetê bibînin rastiyê bibînin sade bi cebiçav mêze çav Xuda ji bo mêzekirinê nedaye ji bo dîtinê daye carna merû li bardağekî mêze dike merû bardağê dibîne feqet merû wexta ku bi çavê mêzekirinê bibîne merû bardağê dibîne
Mer bir çave didine mezhebi ki dihundur evi bardağı da av heye, şerab heye, xwin heye, dev heye, av goşt heye, çıt heye, mer vücudu dibine. Yani lazım Xuda Azze ve Celle çav daime jibona em hakikata bibinin. Jibona ku em rastiye bibinin. Yani em seri xu veki ev teyreki jera dibijin çıt ve deve kuşi. Seri xu dikini kume o peştavan li derbayı. Ev tiş nabinin jonvatri kes şivan nabinin. Halbuki peştavan li dere tamamı bedana on li dere her tiş de dibine vantene çabe xu kapan kiri seri kiri kume çabe xu perde ani ser li ber çabe xu hakikat ve şartiye. Necirvan hati kuy bikuji ve seri kiri kume ve şartiye. Xuda dibêjin me çav ne da wekum pê bibînin vî tiştehanê bibînin. Ve lisanen ve şefeteyni. Mi ziman ne da we? Yani azmanê ku devê weda min ne da we? Du hevlêv jî min ne da we? Ziman ku mi dayê we wexta ku hat sekinî tüccarî hakikatê inkar neke wexta hakikat hat ortê bi suretekî mutlak ve hakikatê bibêjin. Li çi dibi mal bira bibi mal. Ve hakikatê bibêjin. Mesela lisan li ser te, Xuda lisan dayî te eğer tu bizan, tu gere ayetê Xuda jî insana ra bibêje. Tu gere haqqî çi ye, nahaqqî çi ye, zulüm çi ye, adalet çi ye, azadî çi ye, tu gere ji her kesî ra bibêje. Ve şefeteyn ve lisan ve şefeteyni mi du lêb jî dawe. Lêb dawe çi bona ciyê ku icabê seknê bike, meru tê da biskine. Kalbi insana neşkenini ve berjevendiye piçuk, cubu tişte piçuk, kalba ne işini? Fitneye ne ki, fesaidiye ne ki? Zaman yani lev pe tişte ku fitnece çedve bona tuan bıdı sıknandın, zaman jiş bona tu hakikati bibêje heye. Peki, dey Xuda Azza ve Celle dibêje, mi rêkî çetin dayı pêşiya we, udina rêkî çetin dayı, felak tehamel li akabe. ريكي تشاتن لبيشاوي ري امتحان البيشاوي وما أدراك ما العقبة ونظنا عقبة شي عقبة دايد برتوكي تركي داجي برتوكي كورتي داجي عقبة أو ريكو دو برامبري تشيا دا دچن جرا دو پاتيقا يولي عقبة أول لو عقبة دا مرم نزنا چل بيشا مروا derdi kebe gebir derdi kebe dar derdi kebe gur derdi kebe cınavur derdi kebe riya çi nitekim te da pür dış derdi kebe. Dve unzane akabe çiye. Jwara dvece. Cardın tefsir avidi ki ve ma edrake mel akabe. Un idrak dikin ko akabe oraya çetin çiye. Ha, esas dve derada azadi te orte. Fekku rakabe. Ve ma edrake mel akabe. Fekku rakabe. Azad kırına kolayı. Evriya çetin, azad kırına kolayı, azad kırına insan ekici koletiyeyi. Malum Peygamber-i Xuda pir cihada teşvik kırıyor ki kole be azad kırın. Mesela de kefareti sonda da, de kefareti zihareda, de pir çeşit kefareta da Peygamber aleyhissalatü vesselam dibijim kola azad sıra yekemin koleyi. Dibe fekku rakabe. Azad kırına ji koletiye oraya çetin. Tu insan teda tekoşin bike, xevat bike ku tu insan ji koletiye azad bike. Fekura ev it'amen fi yevmin zi mesgabe. Yani derya tengasiye da, derya tengasiye, roja tengasiye da tu te'am bide. Durat ku de deste da her şey ku tengici. Tu ji canê xwe bide yani ji dilê xwe bide. Tişta ku tu dide ji dilê xwe bide. Yetîmen ze meqrabe. Ha, destê xwe li serê yetîm kî bide. Yetîma bide şakirin. Derya Xuda da kesê ku birçî wan bide têrkirin, yetîma bide şakirin. Yetîm çi ye? Mesela em wextê ku dibe yetîm, yetîm ew kesê ku ji dayîkê yetîm e. Ya ku teref bavê da yetîm. Naxir. İnsan hey yetim eji Kur'an'ı cahil kaç Kur'an etişte ki fahm ne kiriye. Yetim eji iman eye. Kaç iman etiş fahm ne kiriye. Yetim eji adalet eye. Nizan adalet çiye. Nizan adalet çiye. Adil nine. Yetim eji adalet eye. Ku teslim zulme kiriye. Bu ye kole zulme.
ketibin dest zulmü evci hetimiş adaleti. Hetimi tani yani çiye meratı nebi kemasya meratçı meru hetimi viye. Hetimi Kur'an'ı heye, hetimi adaleti heye, hetimi tüne fakiriye heye, hetimi vicdanı heye. Gerek meru alikariya van hetima bıkı. Ki ku bu zalim meru gerek alikariya bıkı vicdan zulme bıda katandım binisar adaleti. Eğer ku cideste mera hat berrindi meru neyle zulüm bıkı. Eğer ku vakta ve zulme kuda ısrar kır destü bişkenine neyle bravi zulme bıkı. Yani esas mesele mücadelelere de var. Ev miskinen za metrabe. Yani ev miskinci meskunete girtin. Kese ku beyxwadi mayı, kese ütün her vakit ki ihtiyare ki meskun mayı dici ki da. Ne kar idara xu bikir bi maddi bi manevi. Ne kar mesela cille xu dahil xu bikir. O ev insane ki ku meskun mayı, miskin bu ya alikariya vi. Yani dve dere da azadi temel tema azadi. Azad kırına insan acı koletiye, azad kırına insan acı birçibune, azad kırına insan acı tenebune, azad kırına insan acı nezaninu be baftiye o be adaletiye. Yani esas evriya akabe debejiye ve ma edrake mel akabe. Akabe çi? Akabe ev. Azadi. De çar ayet adaj azadi der bastı be. Azadiya ji fakiriye, ji birçibune, azadiya ji tenetiye, azadiya ji koletiye, o azadiya ji yetimiye ji her tişti. Ha vakti ku te dve ve ev miskinen za metrabe. Meskine ku meskun bir tenemayı alikariya ve vakta tekir te evci azad kır. Dve sümme kâne minellezine âmenû ve tevasav bil hakki ve tevasav bil merhame. Vakta ku tevan her çar azadyana tujbona van her çar azadya xaveti. Hulasas ötzetiyor. Tujbona van çar azadya xaveti bu sebebi van çar azadya hani. Azadya ji birçibune, ji koletiye, ji miskinge, ji hetimiye. O te zamanı xudirge başta amilan te leve xu kir perde ji bu fitneyi ji bona çenebe. O te çabe xuci bu pe hakikat dit. Bu çabe hakikat ile mezekir sümme kâne minellezîne âmenû. Başe tu dve jwan kese ku te iman aliye. Xuda dveje, ha Kur'an, ayet-i Kur'an'ı, Xuda dve. Tevan şertanaj 5 ani tevan azadiyanar cihani başe tezet tu dve jwan kese ku bawer kiriye, iman aliye. Sümme kâne minellezîne âmenû ve tevâsav bis sabri ve tevâsav bil merhame. Başe tu dikarı tavsiye sebre bike, o tavsiye merhamete bike. Tavsiye sebre, o tavsiye merhamete başe tu dike bike. Ulaike ashabul meymene. Başe vakta kutte tavsiye sebre kir, tavsiye merhamete kir ve çağet tu divici ashab-ı meymene. Ashab-ı meymene ki evi ku roja kıyamete defter avan da alevan rastı da te dayim yani tişteki bir desti xısti turi xu tijikri bi khira bi hasenata tijikri tera huzura Xuda Teala tudbi jwan kesa vellezine keferu bi ayatina hum ashabul meş'eme eveki divin kafir yani tekfira ayetu alameti delili Xuda azze ve celle dikin ev ku Xuda dibe ev kesi ku divin kafir yani dibe inkarcı ayetime inkarcı delilime inkarcı alametime dibe evci ashab-ı meş'emeyi yani ev ku defteri van da ali çepe da te danin turi van da zulüm heye turi van da inkar heye turi van da hakaret heye turi van da nerindi heye evci digerin juan kesa aleyhim narun muqsada. Evet çağı evdu layıkça türe vala. Türe bu zulmü tijikri çiğ huzura Xuda Teala evdu biçe dibe ashab-ı agır. Liservan Xuda azze ve celle azabı xoy şiddetli didivan. Temaşavan eca. Azadi tişteki pır giring. Mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam hat
jin ji koletiye yani ji mirinê azad kirin. Qîzê yani ewladê keç bi saxî dikirin qûmê dibinê qûmê da ve dişartin difetistandin dikin erdê bi saxî defen dikirin. Peygamber aleyhissalatu vesselam hat ew zulma ji ortê rakir. Exlaq tamam ji ortê rabû Peygamber aleyhissalatu vesselam hat exlaq anî. Peki ew Peygamber aleyhissalatu vesselam ji bona azadiya jinê ku ji zulm û heqaretê azad bibe aqasa mücadele û tekoşîn da em halê jina îro dibînin koletiya ku jin îro tê de modern. İcer em warin ser koletiya modern. Lazim ku jin ji vê koletiya modern azad bibe. Zarok ji vê koletiya modern azad bibe. İnsan ji vê koletiya yani topyekun insan ji vê koletiya modern azad bibe. Koletiya modern çi ye? Mesela dixwazim li ser jina bibêjin. İro em mêze dikin resmê jina têkişandin û resmê wan ê uryan dikin reklam ji bona reklama telefonekî yaxud ji bo reklama erebekî yaxud ji bo reklama tiştekî din jin dibin reklam yani va sistema kapitalîst dibinê navê azadiya jinê de esas jinê dikin kole resmê wan derdixin di billboarda bela dikin ji bona ku malê xwe bifroşin. Ji bona ku kîsê xwe dûrê xwe hazê de tirticî bike. Eva jî kolekteki modern e. Peki azadiya vê tiştê han çi ye? Azadiya vê tiştê han ew e ku jin bixebite bi kesba xwe helal helwekî mêra her wekî mêra bi kesba helal ji xwe re bixebite jin wê çaxê azad e. Jin zarokê xwe terbiye û telîmekî baş bide wê çaxê azad e. Jin bikar bu ku destê xwe li masa egemen zihniyeta mêra bixe bibe ji vacî mafê min e jin wê çaxê azad e. Yani ew azadiya ku em behsê jê dikin ne azadiya ku bedena xwe uryan babê ji ortê ji bona reklama telefonekî em dibinin di televizyona da o reklama erebekî derdikeve erebekî bi beden yani bi cüsseyê xwe bi kîloyê xwe jinekî pir mezintir e girantir e lê belê di wê reklamê de kes erebê nabîne wê jinê dibîne. Eva jî koletiya modern e lazim e ku zin ji vî koletiya hanê jî xilas bibe. Jina pir cada xwe ji koletiyê xilas kiriye. Jina pir cada xwe ji koletiyê xilas kiriye. Mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam hat ji bona azadiyê xebitî hat ji bona exlaqê xebitî hat ji bona edaletê xebitî lê li pê Peygamber aleyhissalatu vesselam Xetîcetel Kubra hebû yani jinekî hebû. Jira destê gayrî mezin jinekî hebû. Esas azadî destê Hazretî Xetîcetê de ye. Peygamber Hazretî İbrahim aleyhisselam wê jî azadiyê ji bona azadiyê ji bona heqîqetê ji bona olê pir o xizmetê mezin kir lê li pê wî kî hebû Hazretî Hacer hebû jina wî hebû Sara hebû jina wî hebû mêze di ew di ola İbrahim aleyhisselam da Hanîftiya İbrahim aleyhisselam da dahî ew mücadele ku li qarşî Azer û Nemrûd dayê di wê mücadelê de destê jinekî hebûye. Zaten em di olê de Musa peygamber yani serketiye azadiye yani evê ku en zêde ji bona azadiye tekoşîn dayê ji bona özgürlüğê tekoşîn dayê em dibêjin peygamber de Musa aleyhisselam ji bo tekoşînê ji bo azadiye tekoşîn dayê. Li pê Musa aleyhisselam kî hebû? Hazretî Asiye hebû jinekî hebû. Li pê Hazretî İsa kî hebû? Hazretî Meryem hebû. Demek ki destê jina tim di nav azadiyê da ji bona ku insan bigê azadiyê, insan bigê xilasiyê, insan ser bikevin, zalim bin pê bibin, mezlum serdest bibin, destê jina di nav temamê tekoşîna da, di nav temamê mücadela da heye. Jin bi vî ruhê hanê azad dibe. İnşallah bi umuda ku jin bi ruhê xwe azad bibin ji her türlü yani idi biren ne bi mel'ab ne bi oyuncak ji oyuncakti û ji mel'abtiye jin bi azad o sayı û hijmarê van jina em temenni dikin ku zêde bibe herkes ji bona azadiye ji cehaletê azadiya ji kufrê azadiya ji feqîriyê
o azadiya jî yetimiye her tiştî herkes mücadele gibidir, herkes tekoşin gibidir. Ve umuda han ecarik din ve gişta rêzdarî selam dikim o bimînin di xêr û xweşiyê de.